Bi nêzbûna roja çarê Nîsanê, roja rojbûna Rêber Apo, em vê rojê vê rojê pîroz li tevahî gelan, li tevahî jinan, li tevahî mirovahiyê pîroz dikin. Heman wext di çarê Nîsanê de damezrandina Yekînên Parastina Jin bû. Ev salvegerê ku di çarê Nîsanê de bi vê nêzbûnê, bi vê wesîlê em roja damezrandina Yekînên Parastina Jin, YPJ, li tevahî mirovahiyê, li tevahî jinan û tevahî gelan carek din pîroz dikin. Ji ber ku ev roj rojeke mirov dikare bêje weke cejnek e. Çima? Ji ber ku di wê rojê de damezrandina hêzekî wisa ku cara yekem di Rojhilata Navîn de hêzeke xweser a jin hate ragihandin, ji bo her jinekê ku bibe xwedî îrade, bibe xwedî hebûn, bibe xwedî nasname, Ev roj ji bo wê rojeke serkeftinê bû, rojeke azadiyê bû. Ev pêvajo bi peymana 29 Çile yê ku hatiye îmzekirin, di nav de çawa ku YPJ jî divê ku di artêşa Sûriyê de cihê xwe bigire, li ser wê divê ku nîqaş were kirin, divê ku diyalog hebe. Ji ber ev hêza ku em behsa wê dikin, Ne hêzek ku wisa ji xwe ber hatiye avakirin. Eger Sûriyeke nû be, cihê jin lê tune be, çawa bibe Sûriyeke nû? Di nava distûreke nû de eger mafê jin, qota jin ne diyar be, wê demê em behsa çi guhertin û veguhertinên bingehîn dikin? Di nava artêşê de hemen dem wisa ye. Eger artêşekê tenê bi zihniyetê zilam were rêvebirin, wê demê çi guhertin di nava vê artêşê de jî heye. Ji bo wê jî divê ku di vê pêvajoyê ku em derbas dibin, him mafê jin, him hebûna jin, him nasnameyê ku jin li Rojava qezenc kiriye di salên şoreşê de, pêşengtiya ku kiriye, rola ku leyîstiye, him berpirsyartiyê ku leyîstiye ku ne tenê Rojavayê Kurdistanê rastî jî parast, Sûriyê giştî da parastin. Wê YPJ bi vê nasnameyê xwe, wê hewldanê xwe, diyalogê xwe di warê siyasî, qanûnî û hiqûqî de û ku cihê xwe him di artêşê de bigire, him bi awayekî qanûnî û siyasî jî di destûrê de cih jê re were dayîn, ev tekoşînê me didûme û wê bidûme jî. Lêgerîna azadiyê dikim. Ez dixwazim jiyaneke bi rûmet, jiyaneke azad, jiyaneke bi nasname û hebûna xwe û rûmeta xwe jiyan bikim. Di vê rojê de ragihandkirina damezrandina Yekîneyên Parastina Jin YPJ rojeke pîroz e û em ê bi hev re teqez di nava vê şoreşê de, di nava vê tekoşînê xwe de em ê bigihînin armancê xwe. Ji ber ku rêxistinbûna me, yekîtiya me bi hev re, ev rihê ku hatiye reberkirin di berxwedana rûmetê û hebûnê de, ev piştgirtiyê ku hatiye dayin, ev da reberkirin ku Demê ku daxwaz hebe, helwest hebe, demê ku piştgirtiyeke xurt hebe, helbet wê bi encamên serkeftî bîne. Ji bo wê jî carek dîtir em çarê Nîsanê, roja rojbûna Rêbertî, roja damezrandina YPJ'ê li tevahî şervanên YPJ'ê, li tevahî jinan.